Nameyên ji xewna gulan. Berî xatir ji şiyariyê bixwazim. Wek her şev li ber pencereya dilê te bi çend kêliyên agirê hesret dîtinê. Li rawestgeha bendemana hêviyê sekinîm. Lê lê esmanê te bi ewran pêçayî bû. Şopa stêrkên te xwe ji baranê re hêlabûn. Wisa xewa te ez birim, birim, birim. Li ser çar milên bêhna xwînê ji wan diforî. Li ser çar milên bêhna xwînê ji wan diforî ber bi tarî goristanê ve dibirim. Dengê qêrînan wek şûrê Rustem li asman diket, lê şûr xwediyê xwe dubare dikuşt. Li vir, li vir hêsir nebûn. Ji çavan xwîn diherikî û kêl û gor dubare radestî pirtoka mirinê dibûn. Mirin. Mirin ey mirin. Mirin ey mirin. Zarokan dê nas nedikirin. Mirineke din zindî dibû. Keçan peyvên diyan ên pirtoka jînê di geliyên nanas de digindirandin û qaşo pîroziya xwe diyarî welatê roniyê dikirin. Mirineke din, mirineke din zindî dibû û xwepêşandanên felata ji qêrînan. Sê mirinên din bi xwe re diyarî goristanê dikir, Lalîtî, korîtî, kerîtî. Lê tu dihatî. Tu dihatî ji dûr li ser pişta hespê bayê. Bi ken dihatî û te ez himbêz dikirim. Bêhna gula şîlan ji te dihat, ji xwe tu ew gul bûyî. Te ez di nava pelgên xwe de dipêçam. Ew çar mil di nava tariyê de direvîn û min bêhna te. Di nava heneseyên xwe de dikir welatê gulê şîlanan. Te bi rûgeşî digot. Tu van goran dibînî? Van kêlan, van qîran, Van lal û koran dibînî, tu van mirinan dibînî. Ew, ew rojên mizgîniya ronî û dilşahiyê ne. Dema çavê min vebûn, hêsir ji çavê min dihatin xwar û ez dikenîm û gulek şîlan li ser balîfê min bi min re dikenî. Îşev jî li ber pencereya dilê te, li asmanê dilê te temaşe dikim. Asmanê te sayî ye. Stêrk li dora şewqa heyva te. Sirûdên çirayên ronî bedewbûna te distirînin û baraneke hûr narîn ji dilê te dibare şeva dilgeş. Ez jî di nava şeva te de çûm û çûm. Deştek fireh xemilandî ji nêrgizan. Asman bi çend ewrên ji hev veqetiyayî Xweşikbûneke din didan xwe nava li ser pelgên nêrgizan. Ey Yezdana evînê Afrodît, wêneyek ji dilê te hatî girtin. Wêne? Na na na. Ev tabloya siruşta dilê te ye. Xaka di nava cokên ava krîstal de bejna nêrgizan bilind. Rûgeş û xunava ji lêvên wan dihate xwar tevlî tevlî dilê ramûsanên avê dibûn û bihên di nava aso de belav dibû. Li vir li vir min gor ji bîr kirin. Qîrîn û hawar li vir nîne. Ev der ne welatê tariyê ye. Yezdanê ronahiyê li vir e. Ev çi ye? Ev çi ye? Keçek ji nêrgizan yan belê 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 ew bi xwe ye va hat giha min. Ez nêrgiz im navê min nêrgiz e. Nasnama min nêrgiz e ev der jî welatê min e. Haştere. Haştere vê gurzê bêhn bike. Bila bêhna wê di nav şanên dilê te de cih bigire. Ev evîna min a bê beramber e. Ev aramî û hêviya min e. Haşte, haşte bigire, bibe ber pozê xwe, min bêhn bike. Dema şiyar bûm, ji çavê min kenek bi aram û dilveker diherikî. Diherikî tevlî gurza nêrgizên ku esmerê dabû ber pozê min. Dibû, dibû. Va. Va îşev jî li ber pencereya dilê te nimêja evîna her şev dikim can. Va îşev jî ji bo vekirina dilê te hemû xewnên periyan di xewneke te de dikim parêzvanên parastgeha ciwaniya te. Wa dîse te pencere vekir. Va kulîlkên darên daristana dilê te vebûne. Li ser çiqilên wan çîv çîva çivîkên evîndar in. Xuşîna çemê te tevlî dengê awaza buhara dilê te dibe. Dengê bilûra şivanê xemrevîn. Çêjek din didê dilê te û ez kêlî kêlî di nava sing û berê te de ditevizim, ditevizim. Niha ez û te ne. Niha ez û te ne. Tu bin kirasek sor, bi lêvên sor, bi bêhna gulên sor, bi destegulek sor ber bi min ve tê. Diyarî min dike wan gulên sor, bêhna van gulan ji canê te. Hemû şanên mirî zindî dike. Serpêhatiyên reşkonên şînê di nav ava cokmemikên xwe de didê jibîrkirin. Hemû girî û janan di nav ahînên xwe de bêdeng dike. Du can. Du canên esmerî di deryaya bêhnê de xwe noq dike. Ser dixe, noq dike, bi ser dixe. Du çem ji canan diherikin ser deste gula sor. Rengê xwe geştir dibe, xweşiktir dibe. Dema çavê min vebûn, deste gulek nava guldankê de li ber serê min û bêhna esmerê ji sibeha min difûrê, difûrê.